Li ser vê mijarê, ser vê nexweşiyê Doktor Ehmed Melek, pisporê nexweşiyên zarokan mêvanê min e. Doktor Ehmed dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Yanî sedem çi ye ev nexweşî careke din serî hildaye li parêzgeha Silêmaniyê, li Hewlêrê hejmarek mezin tûşî vê nexweşiyê bûne? Belê. Elo? Belê doktor. Kolera bi rastî nexweşîka yanî kevne nû ye. Ew xwe nexweşî kevn e bes di her demekî de nû dibe û bela dibe. Yanî em vegerin bes kurtahî dîroka bizîşkî berî 60 heftî sala heta niha teqrîben ves sê cara bela dibe wekû weba çêdibe. Di 1961 de webaek çêbî û bela bî gelekî. Di noto yekê de jî çêbî û aniha 2021 û 22 de jî ve dîsa lê wî dibe û bela dibe. Yanî teqrîben her sih salî webaa kolêra derdikeve û tê bela dibe li gelek deverên cîhanê. Nexweşiya kolêra bi rastî wekû nexweşiyeka bikteriyayî ye, sebebayê bikteriya ye, cursûmek e yanî. Ew bikteriya adeten dijît nêv avê de. Tirê wêna di nêv avê de û ava piçekî hinekî mulewes bê yanî ev ava ya mecarî sihiyê wana wextê diçê ser çi çem bê çi gol bin û heta di avên şor de jî wekû di behra de jî ev bikteriya adeten dimînê û dijî. Fe ev kolêra bi rastî bi hemî emra pê dikevin yanî mumkin e zarok jî pê bikevin û mezin jî pê bikevin. Bes xutûreta wê bêhtir cem zarokê ku kêmî du sala bê çiku wexta ewna pê bikevin nexweşî piçkî cem wan zor e û xeter ser jiyana wan heye. Yên ku li Herêma Kurdistanê bêhtir tûş bûne, bêhtir pê ketine kîjan nifş e doktor? Ew xwe hemî emr in bes pitirê wana zarok in yanî min zarok gelekî ew muqawema wa menaeta wa ew xurtbîn wekû mezina nîne fe ew pitir pê dikevin û xeter jî pitir li cem fîatê piçûk heye yanî cem zaroka heye. Heta na tu halatên mirinê hatine tomarkirin doktor? Li Silêmaniyê e gelek halatên mirinê jî çêbîne bes li Hewlêrê heta niha na. Negihaye wî hedî. Adeten alemiyen jî no ev kesê ku pê dikevin li kolê ra nizba mirinê gelekî kêm e yanî kêmî yek ji sedî ye. Her sed nexweşa mumkin e yek yanî jiyana xwe ji dest bidê bimirê bes wekû ku evê ku nayên îlackirin nayên çareserkirin zû. Bes ku werin çareserkirin nizbena wê na hel ji heta ji yek sedî jî gelekî kêmtir e. Belê. Doktor beriya ku em behsa rêkaran bikin, rêkarên xweparastinê. Te behsa çareseriyê kir. Baş e çareserî çi ye? Kesên ku tûş dibin, kesên ku pê dikevin çawa têne çareserkirin? Ew xwe berî em werin çareseriyê nexweşî şeklekî sereke ew wekû nîşanê wê arada wê ya reîsî zikçûn e yanî ishal e. Û ishal jî pê re teban mumkin e hinek verişandin hebe, herareteka kêm hebe, zikêş hebe bes nîşana sereke zikçûn e ishal e. Ishala kolêra jî hinekî mîzek tê de heye yanî piçekî xuya ye. Ewelen ishal ishal di halatê şedîd de ez dibêjim halatê sivik jî hene Halatê şedîd hene yê xurt. Halatê şedîd e ishal adeten weke avê û gelekî xurt e û zor e yanî mumkin e di rojê de zêdeyî 10 15 cara û 20 cara jî ziyadtir ew ishal çêbê û mîza wêna ino weke ava birinc e û hinekî bêhna masiya jê tê. Ev na mumeyez e ji zikçûn ji ishala kolêra re. Ino wek ava birinc e rengê wêna û hinekî bêhna wek bêhna masiya ji wê ishalê tê. Ev mumeyeze jê re yanî ji sala kolera re. Wekû çareserkirin adeten di kolera de tê avakirin ser du stûna. Stûnê yekê ev av e yanî ew tawîda sewaila ye cem nexweş ji ber ku muşkila sereke weke me gotî zikçûn e, ishal e. Ew ishala zêdeya çêdibê av di laşê nexweş de kêm dibê, ziwa dibê, dikê merhela cefafê. Wextê cefaf çêdibê û zêde xurt dibê tesîrê li gurçika dike û laş tevî jî dike û xetarê ser jiyana nexweş çêdike xasatan zarok. Ev wekû çareserkirina sereke jî ev sewailê hene tu çawa biewdî. Baş e doktor çi curek xwarinê derman jî hene. Curek xwarinê heye ku em bêjin wekû çareserî kesên li mal wekû rêkar ji xwe re bi kar bîn yan jî bixwin. Belê ewna ew dikeve di parastinê de û çawa mirov parastin bike çi mesela avê bê çi xwarinê bê çi wekû paqijiya kesayetî ya şexsî bê. Bes wekû îlac weke me gotî sereke îmahe tawîd sewail e. Ew tawîd sewail jî hisib dereca nexweşî ye. Ew xwe sê derecê vê kolêra hene. Heye kolêra sivik heye ya. Navî yanî mutewesit û heye gelekî xurt ya şedîd. Ya sivik û mutewesit ev na mumkin e li malê were çareserkirin. Bes teban divê bin îşrafa çi senterekî bizîşkî bê, çi klînîkê bizîşkî bin, çi doktorek bê bin îşrafa wa de bê tê îlackirin. Ev wekû tê naskirin ava emlaha. Ew xwe zerf in hene yê ORS. Gor Munezama Siha Alemî ew na werin dayîn gor dereca vê ca ziwabînê ya kiçbafê cem nexweş adeten malê ya sivik heta ya navî mutewesit tê mualecekirin bi vê ORS ev ava emlaha em ê bêjin wekû tê naskirin ew îlac dibê li malê bes ku bî merhela şedîd û cefafeka zêde çêbî ew divê derbasî nexweşxanê bibe û îlaca we adeten bi rêya sîroma û rayê xwînî dibe. Belê. Doktor dawîn pirs yan jî axaftina te ya dawiyê taybet ji kesên ku li nava kampan dijîn yanî kesên li nava bajaran nava kampan taybet tu çi ji wan re dibêjî heta ku bi rêkaran rabin xwe biparêzin? Zanî ev ya ya gelekî giring ev nuqte ye. Yanî mesela çawa xwe biparêzin ji nexweşiyê, çawa pê nekevin. Ev na gelekî giring e. Ev adeten tê avakirin ser sê xala. Xala yekê av, yanî ava vedixwin aveka paqij bê. A di duwê xwarin paqij bê û tenderustî bê, sihî bê. A sisê paqijiya kesayetî şexsî. Av adeten ava tê wekû çil kampa bê, çil heta bajara û gunda jî bê. Ava henefiya adeten mada klor tê de heye û mueqem e, ti muşkile tê de nîne. Bes ava diya ya mumkin e no nexweşiyê çêkê ew avê çeman e, kanî ne, golê avan e. Ev in henê mumkin e ew bi bakteriya tê de hebe û nexweşiyê çêkê. Fe divê yek ha ji va ava hebe, daîmen avê paqij vexwê. Ev yek. A di duê xwarin. Xwarin gelekî ew jî bi rêya xwarinê jî gelekî bela dibe û dineqilê nexweşiya kolera. Fe ji ber wê jî xwarin divê li malê ew xwarinê çêkin werin kelandin bi rengekî baş yanî teqrîben 20 heta sih deqî mefrû de were kelandin xwarin xaseten sewzî û mêwe yanî xudrawat û ewna û heta goşt jî xaseten goşt mekulat xwarinê behrî yanî wekû masiya wana. Ev divê taze werin kelandin û qelandin ji ber ew bakteriya werê kuştin û nexweşiyê çênekê. Ev yek e. A di duê dixwarinê de ino ew sewzî û mêwe evê nayên kelandin wekû xidra û fewake ew ew mefrûd e werin paqijkirin û heqmandin taze çi bi av û sabûnê bê çi bi mada klorê bê. Û ya sisêyê jî muhim e xasetan zarok ino ew xwarinê ji derveyî malê divê nexwin çi xwarin bê çi esîr bin Çi ev bûza bê, çi xwarinê ser va erebayê mekşûf bin, evê hemî jî divê zarok dê û bav bêjina zaroka ji derve nexwin çiko bi wa rêya mumkin e nexweşî belav bibê. Ev xala di duye. Xala sê jî ya gelekî giring ew paqijiya kesayetî, nezafa şexsî ye. Ewna muhim e ino yek çi mezin bin û çi piçûk bin. Ino berî xwarinê piştî xwarinê destê xwe bi av û sabûnê bişûn yek. A di duê Berî piştî ji tuwaletê derkevin ew gelkî muhim e, ew çi dayik wextê hifada zaroka digihorê piştî wêna divê dest were şûştin taze bi av û sabûnê û ya sisêyê jî çi ev edewatê şexsî yê xwarinê û vexwarinê her yekî yî wana şexsî bin yanî çi qedeha avê bê, kevçî ne, peşgî bin her yekî bi halê xwe bê ne muşterek bê zêdeyî yekî yekî îstîmal nekin çiko bi wa rêya jî dineqilê. Doktor Ehmed Melek pisporê nexweşiyên zarokan gelek spas li ser agahiyên te.